Ev dagirkeriya dewleta Tirka ya ve carê bo ser başûrê Kurdistanê bi heceta dijberî bi hêzên Partiya Karkerên Kurdistan ra şerekî dom dirêj, armancên wê gelek dûr û kûr û xwedî armancên dîrokîn e lêkayê çawa divan wî şerî da bi ser bikeve. O dewleta Tirkiye dixwaze li wira bi yekcarî bimîne. Em li wira dizanin ku nuxta yekê hatina dewleta Tirka ew e ku herêmeke tampon çê bike. Li Rojavayê Kurdistanê menteqên sinûr gelek dagir kirine lê ew menteqe ew herêm negehandine ev. O niha li başûrê Kurdistanê hewildanê wan ew an ku ji menteqa çiyayên piş menteqa Amedî û Şêla Dizî xwe bigeyînte çiyayên gare wî alî û wê menteqê ku Amedî û Şêla Dizî û heta Barzan dikevnê bike yanî bêxe nava sinûrên herêma tampon ew xeta ku em li Bakurê Qamişlo wan ciyad dibînin. Dema artêşa dagirkera Tirkiye tê herêma berwarî bala niha tenê bi leşkerên xwe nayê belkî ekîbên ji mihendisên erdnasî û bi sporên neftê û gazê jî tevî wan hene ku di geriyên û piştî dagirkirinê yanî bi amrazên modern li bîrên neftê û gazê digerin. O lêkolînê li ser dikin ka ev erde çiqas çi enerjî têdaye ji ber vê ew dixwazin yanî bi bahaneya pekekê wê hêlê bêxine jêr kontrola xwe. Yanî ev şerê domdirêjî ku niha dest pê kiriye aha hedefa mezin ew e ku wê hêlê bi dest bêxin û pêra jî bendên mîsaqê millî jî cîbicî bikin kurda pêwîz bû ji vê faktora petrolê ku hem li Rojavayê Kurdistanê gelek heye hem jî li başûrê Kurdistanê heye gelek sûd bi standana bi dirûstkirina meselen lobiyayekê dikarîbûn îro bi hemû dinyayê re danûstandina bikin. Gelek gelek zêdetir jî ew tiştê ku em dixwazin hebûn. Gotineke Kurdaya pêşî heye, dibêjin em hezar kesa jî hev bikujin, dawiya dawiyê li hev hatine. Me ew e ku hereketa siyasî ya Kurd bi diplomasiyekê li der ve û hundir bi taybet divê navê da banga min bo Kongre Netewiya Kurdistan kenekî heye ku rolê xwe divê rewşa pir tevlîheva dîrokî da bi baştirîn ava bilîze. Eger îro PKK nemîne di ortêda çi qîmeta pedekê jî bo dewleta dagîrkera Tirkiye namîne. Gerek e PKK hemû hewlên hevkariyê bo serketina PKK bide. Têkilî di navbera Rehmetî Edrîs Barzanî û Serok Ocalan de hebûn bingeha wê Kongre Netewî hatiye darjandin. O ji notu nehe heta niha Kongre Netewî heye. Em gerek evê pirsil xwe bipirsîn. Çima Partî Demokratî Kurdistan di bin pêşengiya Mesûd Barzanî da divê Kongre Netewî da nîne? Ew nameya Serok Ocalan bo Serok Barzanî li ber wê hindê bû ku pêvajoyeke nû dest pê bikin. Ew tiştê ku min behs kir. Yanî em nebîne lîstikên dagirkerên Kurdistanê. Ew ê got bila sîstema serokatiye hev serokatiye hebe, waye Leyla Zana jî heye bila wek hev serok li kêleka te be. Lê mixabin, zextên Amerîka mesele ji mesela Tirka û zextên Tirka mezintir e. Zextên Amerîka bo ser pedekê û aliyên dinî Kurd nehêşko ew kongreya Netewî bi ser bikeve. Û li wê derê jî eger bi ser bikevin, pedeke gereke baş bizane. Êdî ew namînin. Statuek bi navê Statuya Kurdistanê ku serok wezîr û serokê herêmê ji bê partiyê ye, ew jî namînin.